Ji destpêka êrişên Rûsî li ser zemîna Sûriyê û tundiya tovbarana wan û rejîma Sûrî, hejmareke mezin ji welatiyan bi naçarî ji devmalên xwe berdana û derketine derveyî Sûriyê. Li ser vê babetê, serbazekî ji Artêşa Azad yê bi navê Mihemed Hesen Xelîl dadyar kirin ku êrişên firokiyên Rûsî bi ser Çiyayê Kurdan yê li gundewarê Lazikiyê hişt gubi dahan ji gundên wê navçeyê vala bibin û rejîma Sûrî jî ji aliyê xwe ve li Çiyayê Kurdan û Çiyayê Turkmanan bi pêş dikeve. Wî serbazî dazanîn gobêtirî 5 ji gundên Kurdan li Çiyayê Kurdan hene û di encama tovbarana firokên Rûsî de piraniya wan gunda ji niştecîyên Kurd vala bûne û koçberî derveyî Sûriyê jî bûne. Û dazanîn ku welatiyên Çiyayê Kurdan di navrefên Artêşa Azad de şerê rejîma Sûrî dikin. Xelîl Anî Ziman ku tovbarana firokên Sûrî bi ser navçeyên sivîlan de û kampên penaberan de hîn berdewam dike, da ku xelkên wê navçeyê bi darê zorê derxin. Xelîl got ku Çiyayê Kurdan derdora 5 gundî tê de heye û her 5 gund jî yên Kurdan e û malbatên gotê de dijîn jî navê wan bi Kurdî ne. Xelîl domand ku ew weke Artêşa Azad bi hemû mafên Kurdan re ne di nav sînorê Sûriyê de û dê Sûriyê jî kesên wê re be bêgo ti cudahiyê bixin navbera pêkhateyên wê de. Hêjayî gotinê ku hejmara Kurdên ku li Çiyayê Kurdan dijîn derdora 9000 kesî ye û eger hejmara kesên gurgundên derdora Çiyayê Kurdan jî bixin nav wan de dê hejmara Kurdan bigihêje 150,000 Kurdî. Çiyayê Kurdan 4 êlên Kurdî tê de dijîn, ya yekemîn êla bi navê Mûşan êla herî mezin e û navenda wê li gundê Silma ye û gundên li derdora wê wek Elmirc, Merçxoxa, Keferdebla, Elkom, Kebana û Akona. Êla duyemîn êla Ocana, ew jî ji malbatên herî mezin li navçeyê. Ya sêyemîn êla Kêxa, ew jî ji êleke Kurdî ye lê ne ji êlên herî mezin in. Ya çaremîn êla Şêxana û ew jî ji êlên Kurdî ye û ji êlên biçûkin yên navçeya Çiyayê Kurdan ye. Û bi sedema êrişên Rûsî ev malbatên Kurd ji hev parçe bûne û dûrî zemîna xwe ketine.